ev pêkeniya me hane jî li ser duristiyê merv çi dibe ew dizane gerek merv durist. Dibêjin Mikail û Dawet di hev pîlotên Amerîka balafira wan li cikî Efrîqayê xerab dibe vana xwe davêjin. Bi paraşûta xwe davêjin erdê û digerin sê roja tî birçî bi zorê rastî gundekî tên. De vana ne Müslümanin meha Remezanê ne meha Remezanê jî nizanin çi ye. Waxtê nêzgahê didin gund didin ku ay mizgeftekî di nava gundê heye divê em herin miheqeq evxaniyê mezin têda gelek însan hene û êlme xwayîtî bikin. Dawet dibêje waxtê ez çûm wê derê ez ê bêjim ez Müslüman im nava min jî Ehmed e tu yê binêrî wê çiqa ji min hez bikin. Lewra Müslüman ji Müslümana pir hez dikin. Mikail dibêje ez bi xwe derewa nakim. Ez ê bêjim hele ez navê min Mikail e û ez Xristiyanim Müslümanim de ji em mêvanê wan im me xwayîtkir nakin ew dizanin. Diçin wê derê merheba merheba dipirsin divên em diha pîlota Amerîkanin. Teyara me ketiye me bi zorê xawetî vê dira ew ê Dawet pêş da dikeve dibêje navê min Ehmed dibêje ez Müslümanim divê sera serçava divê navê min jî Mikail e ji Xristiyan divê tu sera serçava tî. İmam ji cemaeta xwe ji yekî radirî. Divê meha Remezanê ortanî royê divê tu Mikail bivêherî ew ne Müslüman e rojînine bivêhere bira bixwe vexwe îstîrahata xwe binêrin fetilê ser Ehmed jî divê Ehmed xwedê rojiya te pîroz kir gelekî baş e tu jî bisekinî xwedê hez ke em ê berdûra fitara xwe vekin. Bivî away ê Xristiyanê rast dibêje ez Xristiyanim evcikê xwe têr dikir û Xristiyanê ku terêw dikir ez Müslüman im ew jî birçî dimîne heta êvarê dibe fitar. Yani danekî zêdetir birçîbûna wî dewam dike. Boî viya xel ji merve hez ke hez neke. Çi dibe ew dizane gere merv durist. Di bîr û baweriya xwe da, di welat parêziya xwe da, di menfaeta xwe da, di karê malbatî da, di karê olî da, di her awayî de gerek merv durist be. Xwedayê teala ji însanê durist hez dike. Bimînin xêr û xweşî.